Ji wan re. Ez ê we bibim Mîdyata Mêrdînê temaşewan nêja. Ji bo zarokan li wê derê sîrk hatiye lidarxistin. Nêzî 3000 zarok kom bi kom, qafle bi qafle, dor bi dor diçin ew nimayişa sîrkê temaşe dikin. Lîstikvanên sîrka dewletê ya Moxolîstanê kêfa zarokan ji xwe gelek anî. Koma Sîrka Dewletê ya Moxolîstanê li Midyada navçeya Mêrdînê bû. Ji bo zarokan şovên gelekî rengîn kirin. Zarok û malbatan nimayîşên palyaçoyan, lîstikên akrobatîk û şovên lîstikvanan bi kêf û şahî û kelecan temaşe kirin. Di şova bi qamçî de kelecana zarokan zêdetir bû. Lîstika palyaçoyan zarok gelek dan kenandin. Mer oyinê lîstin, me derxistin sahneyê, em gelek êlenmiş kirin, em hîk hatin. Em xweş in, bila careke dî jî werin, dixwazim bila werin. Bi tenê ne zarok, mezin jî bi sîrkê kêfxweş bûn. Xwedê ji zarokê me re gelekî baş çêbû, tiştekî değişik çêbû ji we re jî, kêfxweş bûn. Em jî pê kêfxweş bûn, me jî nedîtibû. Piçûkaya xwe jî me nedît. En ez em mezin bûm zarokê xwe re em jî dibêjin kêfxweş bûn. Em zarokê xwe re hatin em gelek kêfxweş bûn. Sîrkê gelek xweş çêbûne. Destê we sax bin. Nêzî 3000 zarokên Midyadî kom bi kom numayîşa sîrkê temaşe kirin. Her tûra sîrkê saetekê dewam kir. Li Sêrtê temaşe.